Birêz Hudayî Morsumbul, çalakvanê zimanê Kurdî li Mêrsînê gel me ye. Kek Hudayî dema baş hûn bi xwe jî mamostan in jî. Wisa diyar e eleqeya zarokan û malbatan bi xwendina Kurdî gelekî zêde bûye. Hûn vê amarê çawa dibînin? Hejmar bi dilê we ye yan na? Ew 13 sal e navbera 25 000 yanî ortalama me hebû. Ew heqîqeten texmîna me ra zêdetir e. Li sahayê de em 45 000 texmîn dikir bû. Lê bû 15 000 zêdetir hat. Ew jî tabii ki dilê me ne inşallah zêde bibe. Çünkü 5 milyon û 600 000 xwendekar ê polê dibistanên navîn hene. Texmîna me ew e ku en kêm 2 milyonê wanan Kurd e. Gere em ê bigihîjin bi wî mafê milyonek yan jî 2 milyonek xwendekar. Baş e, niha ku hejmara xwendekaran zêde bûye, rewşa mamostayên zimanê Kurdî çawa ne? Te dî hemîşe digotin kêmiya mamostaya heye, dê yê heyî têra vê hejmarê bikin? Niha ew 13 salê de destê me de lîsans qedand 826 mamosteyên Kurdî hene. Wanan re ji 250 wanan hatin tayînkirin. Bi wî hejmaran ihtiyaca me ew e ku en kêm 120, 120 çilê wanan Zazakî, 80 wanan Kurmancî werin tayînkirin. Niha Eğitim Bir Sen ha navenda Memûrsenê ha Hüda Par li ser wî îstişare dewam dike û takip dike. Yani 120 120 mamosteyên Kurdî û Kurmancî û Zazakî salek din gere bibe tayîn. Baş e, we gotî berî niha jî gel hevkarê min axivîne we gotî rola Huda Parê û her wisa ew navenda dinê gelekî zêde bûye bo zêdebûna vê rêjeya zarokan. Baş e ew saziyên ku bo ziman kar dikirin ewana rola tu ça dibînî weke hez Kurdê ye, dildarên Kurd e ku ewan jî gelekî xebat kirin. Teqez yani 2020 de em PZK û Hez Kurd û paşê Dil Kurd hemû bi hev re em xebat takip dikin. Stêrka Bakur, Vakfa Beşikçi, Zivankom, keda wanan bêhem paye. Lê mixabin ew kar wexta ku ew du sê salê de Eğitim Bir Sen û Hüdapar gavek avêt ew gihîştiye merhaleyek din. Tabii keda dernegê men vakfê men em hürmet dikin em hev racî dixebitin zaten. Baş e kek Hudayî di nav van zarokan de evên ku bo ziman navê xwe nivîsîne bo dersa Kurdî. Heye zarok ku di malbatê de dayik û bav Kurdî nizanin lê zaroka xwe dane ber dersa bijarde ya Kurdî? Rast e. Zêde zêde hene. Li Kurdistanê de Çerkez hene, Laz hene, Rûm hene ê ku xwe Tirk hesibîn hene. Û navbera wanan de yek mînakek balkêş ez dixwazim bidim. 2014 de Koleja Hürriyetê li Çewlîgê li Bîngolê de saz bûye û yani a dibistana berî heta 8 sala dersa Zazakî tên dayîn. Jandarma İl Komutanı ê Bîngolê zarokê wî wî dibistanê de mezûn dibe û ji zêdetir zazayê min zarokê min zazayan re zazakiya xwe baş bûye. Tu zanî? Yani ew mînakên zêde zêde hene Kurdistanê de. Salek berê em İl Milli Eğitim Müdürüyê Diyarbekirê ziyaret kir. Go mamostê min Kurdîcê hebû go keremê xwe ji me re ew Tirk ku hûn hînê Kurdî kir wanan bîne em bastinên netewe bang bikin û xelat bidin wanan. Wilo hene erê. Yani ew rastiya wî karê ye. Erê ew gele baş e. Niha li gorî salên berê hûn weke çalakvanekî ziman asta hişyariya xelkê li hemberî parastin û xwedî derketina bi ziman li Bakurê Kurdistanê çawa dibînin? Yani. Sînorê me li Koçgîrî ra, Îlîçla, Kanga ra bigirin heta Riwarok heqîqeten hîsiyatek mezin hene. Li Tekîrdağ ra bigirin heta Qeyserî, heta sînorê Maraşê jî her daîm telefon tên. Her kes, her Kurd ha ê ku asîmîle bûne bi mîna me her daîm kurdayetiya xwe û kurdiya xwe dixwazin û perwerdeya kurdî dixwazin. Ew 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 pir mezin e yanî. Erê na yanî tenê xwestin nîne. Mesela hûn zanin yanî Kurd hemû kurdbûna hez dikin. Lê hinekî aliyê ziman de piçekê çawa bêjin li Bakurê Kurdistanê ji ber ew givaşên berê ku hebûn dûrketineke zêde bo ziman hebûn. Hûn niha wê hişmendiyê ku erê eva zimanê min e gerek ez fêr bibim li Bakur de çawa dibînin? Ew gav bi gav, giran bi giran, bi sabirî cihê xwe bigire. Yanî mîna îngilîzî û mîna tirkî û farisî û erebî nîne. Ew prestîja kêmbûna prestîja kurdî ê sedsalî heqîqeten rehet rehet melhem nabe. Belê. Ew rastiya me din e. Pirsyareke dawiyê kek Hudayî. Saykolojiyayek hebû, saykolojiyaya xwe piçûkdîtinê dema ku tu kurdî diaxivî yan dema ku tu dibêjî ez kurd im di nav civaka tirkan de. Niha çi lê hatî? Ew saykolojiya heta çiqasî hatiye jinavbirin yan meselen kurd bi xwe xwe çiqasî ser jinavbirina vê saykolojiyayê nav xwe de kar dikin? Mixabin ew dewam dike kûr e. Yanî mînakek bidim li dibistana me de Atatürkê de sê mamoste hatin tayîn kirin müdür navê wanan got. Got işte mamosteyên matematîkê Ayşe, mamosteyên muzîgê işte Elî. Lê bo mamosteyên zazakî nikare ditirsi ku bibêje mamosteyên zazakî. Got Yaşayan diller lehçeler öğretmeni filan. Yê din jî mesela peyvek Tirkî nizane yek velî hat yek jin yek dayikek got du zarokê me hene mamoste a me o mezin em nexweşxaneyê li Bîngolê de em tengasiyek dît. Çünkü Tirkiye me tune Tirkiye zarokê me jî tune. Em naxwazin ku Zarokê me tirk zazakî kurdî bibîne li dibistanê de. Ew kêm e lê tabii ki wext lazim e. Wextek wextek mezin lazim e ji me. Bo prestîja kurdî. Belê. Gelek spas kim kek Hudayî gel me bûyî. Spas bo birêz Hudayî Moşîn bû çalakvanê zimanê kurdî li Mêrsînê. Her bijîn.